Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarê min î hêja û delal. Vê şeva na pîroz û mubarek. Ez dibim şeva we xweş bî, baş bî, bi aramî, bi aşîtî, bi azatî, bi selametî bî. Vê êvara hay malûm hûn çi tiştê xêrê bixwazin, çi tiştê xêrê di dilê we re derbas bibî li gorî we Xwedê bidî we, hûn destê xwe bavêjin çi Xwedê bide we vebênî. Xwedê we neheyrênî, Xwedê we şevpirze nekî, Xwedê we feqîr û jar nekî înşellah. Guhdarên hêja ez ê îşev hinekî behsa Îbrahîm pêxember bikim. Îbrahîm pêxember beriya bê dinyayê hê hê neketiye zikê diya xwe hê di pişta bavê xwe de dinya bi hatina wî na hejaye û sihaye. Hûn ê bibêjin çi ye, çima? Îbrahîm pêxember Navê wî Îbrahîm e. Esas Berhîm e, Berhîm. Ededeke ereba heye ku nav bi bê dest pê kirin elîfê li ser li ser zêde dikin. Li virî ji ber ku navê wî bi bê hatiye ew kirin elîf li ser zêde kirine. Navekî kurmancî ye, Berhîm, Berhîm. Ereb dibêjin Îbrahîm. Di Quranê de jî Îbrahîm derbas dibî. Îbrahîm hê nehtî dinyayê, hê neketî zikê diya xwe. Ez pêşî vê bibêjim, Îbrahîm kurê Ezer e. Îbrahîm kurê Ezer e. Ezer birayê Nemrût e. Kelh û Nemrût. Kelh û Nemrût. Nemrût kî ya ez ê pêşî wî ji we re bêjim, yek ji wa hikûmdarê ku dinya hemû zext kiriye. Yanî di dinyayê de çar însana li temamê dinyayê hikûm kiriye. Temamê dinyayê kirine bin destê xwe. Ji vana di do kafir in, di do jî mu'min in. Ê kafir yek jê Nemrût e, ê di dua Firewn e. Şerq û xerb, şerq û xerb, başûr û bakurê dinyayê hemû kirine bin destê xwe. Her dukê musulman kîne Hezretî Suleyman pêxember e û Hezretî Îskender e. Hezretî Îskender jî di heqê pêxemberiya tiya wî de şuphe ye, hin dibê welî ye, hin dibê pêxember e. Netîce de qencekî Xwedê ye. Hikaya wî jî di Quranê de derbas dibî. Navê Îbrahîm pêxember di Quranê de 138 care derbas dibî. Ser navê wî jî sûretik heye. Ser navê wî jî sûretik heye. Îbrahîm pêxemberê nehtiye dinyayê, me got navê bavê wî navê wî Berhîm e. Navê bavê wî Ezer e. Ezer. Yanî ê zer. Digotin ew ê zerik, zero. Na îro jî qaîdeke ke nav kurmanca jî nav tirka jî yekî go go mesela zerik dibî bê sarî. Yekî go mesela hebikî esmer bî dibêjinê qere olan. Yek bi kurmancî dibêjin reşo. Yekî go zerik dibî dibê zero, yekî gewr ew dibê gewro, soro. Ji berê de wilo însan in bi fîzika xwe fîzika wan dibî leqeb ji wan re. Navê diya wî jî Tiliyê ye. Navê diya wî jî Tiliyê. Ev yanî Tilî. Ez e Tilî kurê wa Berhîm. Kurê wa Berhîm. Li ku derê hatiye dinyayê? Li vî welatê me hatiye dinyayê. Li vî welatê me hatiye dinyayê. Yani li Mezopotamya. Zimanê kevin berê ji vir re digotin Babîl. Navê vî cihî me, cihê me Babîl bû. Piştre bû Mezopotamya îro dibêjin Anadolu. Îro dibêjin Anadolu. Pişranê di wextê Selçukliya de navê vî welatî kirin Kurdistan. Navê vî welatî piştî Selçukliya. Yani zemanê Selçukliya da di esrê yazdeha da kirin Kurdistan. İbrahim pêxember hê nehtiye dinyayê, Nemrûd xewnekê dibînî. Xewneke gelekî dehşetlî dibînî, dimeyizênî di seraya xwe de xewna wî ev a. Seraya wî nada rohnî hemû tefiyan bû tarîtî, seraya xwe de ma şaş nizanî bû bi ku diherî. Serê wî li dîwara dikevî. Dibî sibê Çiqa sehîrbazê wî na hena, xwendevanê wî hena, gazî wa dikî dibê wela min xewneke wilo dîtiya, ka tebîra vê xewnê çi ya, gere hûn ji min re bibêjin. Li hev digihîne hevdu, jê re dibêjin dibê wela wê di sera te de, seraya te. Ji nav wezîrê te, ji wezîrê te wê zarokek çêbibî, wê hilaka te ser destê wî zarokî çêbî. Veca ez vebêjim, bavê İbrahim pêxember Ezer hem pûta çêdikî heykeltiraşa hem jî wezîrê Nemrûta û birayê wî ye jî. Yanî Nemrûd apê Îbrahîm pêxember a. Îbrahîm pêxember a. Ezer, Êzerik, di Quranê de jî dibêjî, Îsqala Îbrahîmu li ebîhî Ezer. Yanî di Quranê de jî Xwedê Teala dibê Îbrahîm jî bavê xwe Ezer re got. Ah. Dibê wextê ku xwendevanê wî na Gola wê seraya te de yek çê bibî, helaka te wê ji stê wî çê bî. Dibê 40 heb wezîrê wî hebûn. Dibê rabû meclisa wezîrê xwe li wa mefte kir. Salekê emir kir ku wê ev wezîrê min ji vî hindirûyî dernekevin. Xwarina wê eşya wê bê ber wan ama wê dernekevin. Ama em pênc wext li mêj dikin em vê dibêjin em bê Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadayta. Ya Rabbi tişta te da kes nikarî asteng bikî, tişta asteng kir kes nikarî bidî, tişta te teqdîr kir jî kes nikarî xwe bidî berê. Xwedê îrade kir ku wê Îbrahîm werî dinyayê wê hilaka Nemrûd li ser destê wî çêbibî. Ew kur jî wê ji Ezer çêbî. Nemrûd tirsiha kete telaşê. Hem Ji alîkî ve ew sera wezîrê xwe li wa kire hepis û ji aliyê dîtiranê ve jî çiqa pîrekê dinyayê de hemil hene tesbît kirin, her pîrekek eskerek danî ser wana, gote wana ku zaroka ji vê pîrekê re çê bibî, keçik bidî û nê berdin kurik bî û nê ser jê kin. Tiştekî wilo ecîb û xerîb. Xwedê îrade kir. Tişt ku Xwedê îrade kir wê çê bibî. Xwedê Teala emrî melaîketa kir rokê rahişin textê tiliyê yani diya İbrahim. Birin wê meclisa wezîrê Nemrûd danîn berê û destê xwe li Ezer xistin û şiyar kirin. Ezer meydan got cem pîreka xwe ya cinsî temas pê re kir, pîreka wî li halkî bû. Melayketa dîsa rahişta textê diya wî na anîn li cihê wê danîn bes pê bi hemil bû. Nemrûd tesbît kir Got tilî jî bi hemla eskerik danî ser wê jikê. Eskerik danî ser wê jî. Li gorî rîwayeta û kitêba û tarîxê, li gorî Quranê û li gorî Tewratê û Zubûrê jî ew der devera ku Îbrahîm pêxember lê hatiye dinyayê bajarê Riha ye. Bajarê welatê Babîla Bajarê Riha ye. Zaten kitêb hemû dibêjin dibê li bajarekî şerqê Babîlê. Bajarê şerqê Babîlê Riha ye. Zimanê kevn îro dibêjin Urfa. Wextê wîladeta dayika Îbrahîm pêxember hat Tiliyê, welidî rahişta cilikna kira bin kirasê xwe weke ku ne welidiya û rahişta babeka xwe şikefteke li çiyê bir avête wê şikeftê teslîmî Xwedê kir. Ya li wê wî çiyayî Xweda Eze we Cela xizalek xizalek musexer kir tim ew xizal tê wî şîr didî. Ew xizal tê wî şîr didî û diçî. Diya dayika wî jî kê car cara bi dizî diçî teqîb dikî ka rewşa Ewladê wê çi ya? Rewşa babekê wê çi ya? Diçî dimeyzênî ga rewşa wî baş a, bala xwe didiyê, xezal tê, wî şîr didî û diçî a ew jî kê car cara wilo bi dizî a diçî cem avê dibî wilo ew jî lê dimeyzênî. Bi wî hawî sal derbas bû. Got sal derbas bû. Wilo bi hawakî çêkirin ew esker dana wilo pêdan zanîn ku welidiya û hatiye kuştin. Wilo leysik wî eskerê ku no nehto li ser danî bû. Piştî miqdarekî ew kurik li wê derê hine dî dîtin. Dîtin Ezan kurikik di şikeftekê de ya. Baş êdî kurik çalapka diçî, dimeşî. Sal di ser re derbas bûya. Wextê qetilama zaroka derbas bûya. Wextê qetilama babekê derbas bûya. Êdî eskerê ku li jinê hemla nobet li wan dikirin dema wan jî xelas bûya. Dayika wî çû wî anî. Wî anî kes pê nehisa, teqdîra Xwedê jî heye. Kes pê nehisa bûyha wî, wî xwedî kir. Wî xwedî kir heta hebikî wilo mezin bû, heft sal, heşt sal, neh sal, deh sal bes ji bavê xwe hes nakî. Ji piçûkaya xwe de. Bavê wî na Heykeltiraş bû. Heykelê Nemrûd çêdikirin, pût çêdikirin. Pût çêdikirin ji xelkê re digot ev îlahê we na, ev wê we xelas bikin. Ev tijîkê hê Îbrahîm pêxember zarok bû pê nexweş dihat. Pê nexweş dihat. Heta emrê wî na Bû 16 17 sal wilo dibê roka biharê ya roja Newrozê ya. Roja Newrozê ya. Hingî jî edetik hebû roja 21 Adarê her kes ji mala xwe derdiket diçû seyrangehê, diçûne çiyê, diçûne nav bexça, diçûne dera ji xwe re wê rojê kêf dikirin, di qada bajara de ji xwe re agir dikirin, direqisîn, dileyîstin, weke îro çawa Newrozê pîroz dikin, hingî jî kê hê wê çaxê jî pîrozkirina Newrozê hebû. Bi eynen roja Newrozê Nemrûd û wezîrê xwe û Ezer bavê Îbrahîm pêxember hemû derketin seyrangehê eyda Newrozê gotin Îbrahîm got tu jî were got wela ez ez nexweş im got ez nayim. Ema tiştek di dilê wî de heye. Yani pîlaneke wî heye. Xwe nexweş kir. Xwe nexweş kir. Îbrahîm pêxember meyzan her kes çû çiyê Çû seyrangehê, çû piknikê, rahişte bi virekî pûtxane hebû. Pûtxana Nemrûd. Pûtxaneke mezin bû. Çû bi nav va pûta ket, ta bû rabû bi bi tevir. Bi wa ket serê wa şikand, milê wa şikand û hemû şikandin. Mezinê wa tenê bi vir di qehvê wî de hişt, bi vir kire qehvê wî di qehvê wî de hişt û hate malê. Hate malê raziha. Bavê wî Nemrûd miletê wî hemû ber êvarkî ji Newrozê hatin. Ededeka wa jî hebû wextê ji deverkê bahtana ewilî diçûn pûtxana xwe, pûtê xwe ziyaret dikirin, xwe li ber wa tewandin Piştre dihatin mala xwe. Mezinê vana. Heçî çû pûtxanê meyzan gavê pûtxane xera bûya, bûye hemû qehfik. Pûtekî tenê maya, serê wî şikestî tevir di serê wî de. Kê wilo kiriye, kê wilo li îlahê me kirîna. Zanê milet li hev gane hevdû hemû ji kav got wallah hebî nebî Ev îşê ha kiriye Îbrahîma. Ji Îbrahîm pê ji Berhîm pê de kes bi îşî nakî. Ji Berhîm pê de kes bi îşî nakî. Bakirinê çû. Goya ya Îbrahîm ente feelte hâzâ bi âlihetina. Got te ev tiştê he aniye serê îlahê me. Ê got wallah heke îlah in ji wa bipirsin ber ew ji ber sibê ji we re bibêjin ez nizam tişkî bêjim. Got ya got ma ew ew rih di wa de nîne ma wê çilo bibêjin wê çilo bersiv dê. Ê got mala Xwedê ev vekir wekî rih di wa de nîne nikarin biştexilin kê wa şikandiye nikarin xwe mudafaa bikin çi li ber wa dikevin û çi ji xwe ji wa re tewênin. Wê çi xêr ji wa werî? Li zoravana çû. Li zoravana çû. Di vê esnayê de heta vê derê tam di vir de dijminatiya Îbra Berhîm pêxember û Nemrûd dest pê kir. İbrahim ev ji war got. Ve beda beynena ve beynekum el-edawete ebeden illa yevmiddin. Di navbeyna min û we de ebed dijminatî heta roja qiyametê. Dest bi tedawî kirin, dest bi îziyetê kirin. Veca guhdarên hêja di vir de ez ê sekinim li ser kesayeta wî, cinsiyeta wî na, nasnama wî ez ê tişkî ew bikim. Niha di Qur'anê de li ser navê wî sûret hatiye, sûret İbrahim. Di vî sûretî de Xwedê Teala dibêjî me her pêxember ji qewma wî şiyandiya bi zimanê qewmê wî na ji bonî qewmê xwe tişkî ba bidî fam kirin. Jê re wehî hatiye, sehîfe hatina, ew sehîfê ku jê re hatina yanî îro jî di destê min bi xwe de jî heye, navê kitaba ew sehîfê wî na kirine kitab, navê kitaba wî na Zendawesta ya bi kurmancî ya. Çawa wehya Quranê bi erebî ya, wehya Zendawestê, wehya ku ji Îbrahîm pêxember jî hatiye kurmancî ya. Kurmancî ya. Navê wî jî navekî kurmancî ya. Yanî ji berê de her qewmê miletê dinyayê Ereb in zimanê wa bi erebî ne, Yunan bin bi Yunanî ne, Alman bin bi Almanî ne, Faris bin Farisî ne, Kurman jî bin bi Kurmancî ne. Bes zemanekî asîmîlasyonê ku bi dest Kurmanca kir zemanê Emewiya de heta îro dewleta Tirka jî ji ber ku asîmîlasyon li Kurmanca kir, Kurmanca navê zarokê xwe danîn Erebî û Tirkî. Erebî yanî di dinyayê de ê navê wana ne bi zimanê wa miletekî tenê heye ew jî Kurmanc in. Hê nû nû elimîne navê zarokê xwe bi Kurmancî dideynin. Zanê. Dîsanê nebesa Kurmancî dideynin dîsa ew bi xwe xwe asîmle dikin vê neqlê. Di mala xwe de Bavê wa diya wa ne ji xwe fedî nekin û asîmle dikin bi wa re tenezul nakin ku bi zimanê xwe bi wa re biştexilin. Ev jî ke cînayetek e. Ev jî cînayetek e. Bera her kes zanibî ew însanê di mala xwe de bi zimanê xwe bi zarokê xwe re xeber nedî, zarokê xwe asîmle bikî cînayet û û tiştê herî kerîh di dinyayê de ev e jê meztir nîne. Ji cînayet û wehşeta Netanyahu hê xerabtir e. Be wê jî zanibin. Bele. Ew zimanê ha jî ku Xwedê daye me emanetek e. Ji xeyrî wêna jî Quran jî halo dibêjî ev ayeta hana bersiveke li hember Yehûdiya û Mesîhiya ye. Yehûdiya digotin İbrahîm Yehûdiya. Mesîhiya digot Nesraniya. Xwedê Teala ayet şand, Ve ma kane Îbrahîmu yehûdiyen ve la nesraniyen velakîn kane, Sûretê En'am, velakîn kane henîfen muslîmen ve ma kane minel muşrikîn. Îbrahîm ne yehûdî ye ne jî nesranî ye. Rast a Musulman e. Heval ji Xwedê re çênekirine û hevala ji Xwedê re çênakî. Yani Xwedê Teala li hember kesayeta wî bi wehyê bersiv didî. İbrahim Îbrahîmîtî, Nemrût û Nemrûtîtî cîhan bi xwe ye. Îbrahîm îro jî hene, Nemrût jî îro hene. Nemrûtê îro weke Nemrûtê hingî ye. Nemrût çilo hingî xalib bû, hevalê wî hebûn, eskerê wî hebûn. Emperyal însanekî xwedî sermaye bû. Nemrûte îro jî xwedî sermaye ne, kapîtalîzm in û xwedî hêz in. Îbrahîm îro jî hene, çilo ne, rast in, derowa nakin, xelkê naxapênin ema di bin tehdê û zulmê de ne. Di bin tehdê û zulmê de ne. Bes her wextî zefer ya Îbrahîmiya ye. Doh jî ya Îbrahîmiya bû, îro jî ya ya Îbrahîmiya ye. Dewamlî Heqîqet çiqa hindik bî, çiqa lewaz jî bî zora batilîtiyê dibî. Heqîqet û rastîtî çiqa hindik bî, çiqa lewaz jî bî zulm çiqa bihêz jî bî rastî zora zulmê dibî. Her wextî wilo bûye, îro jî wê wilo bî. Îro jî Îbrahîm û Nemrûd li hember hevdû ne. Sibehî jî wê li ber hevdû bin, doh jî li ber hevdû ne. Heta qiyametê ev wilo yanî serîkî werîs di destê zalima kafira de ye, serêkî destê mumina de ye. Bes dewamlî mumin Galip tê. Ev ê na zanibin. Ev ê na zanibin. Yanî hewqa dinya hemû di bin hîmaya Nemrûd de bû. Dinya hemû eskerê wî bû. Şerq û xerbê dinyayê Îbrahîm yekî tenê bû. Yekî tenê bû. Car hebû Xwe dikire sindoqa xwe ji ber Nemrûd diveşart, car hebû dikete şikefta xwe ji ber diveşart, car hebû koxade xwe ji ber xwe ji ber diveşart. Yanî îşkenc û tadê golê kirina ew tiştekî dîtir e ne cuda ye gelkî dûvdirêj e. Bes em ê sazica li ser kesayeta wî ne xeber bidin. Guhdarê me hêja ê got Peyam ji me re şiyandina Xwedê ji hemû çika razî bî, merheba ji we teva re, Xwedê kêmasiya we nedî. Guhdarên hêja kitêbê me yê dînî hemû çik dibêjin Îbrahîm kurmanc e. Kitêbê ereba jî dibêjin. Mezê ilmê zimanê erebî heye çawa bi tirkî ilmê Türk Edebiyat Dili heye, ilmê edebiyata Tirkî heye, ilmê edebiyata Erebî jî heye. Navê wê na nehwa, ilmê nehwê. Berê melayê di medresa de ku ilmê nehwê nexwendana nikarîbû melatiyê bikî. Aslında îro jî nikarî bikî ema Îmam Xetîb çêkirina zanibin çend Darwa bikin, karibin bi taxûtiya re mubayeetê bikin, li pey taxûtiya herin ji wan re li çep kaxin, temam bû îmam xelas. Zanî ji wan re ilm milm ne lazim e, zaten alim dibine bela ser serê wan e. Alim li ser serê pergalê dibine bela her wextî. Doh jî wilo bû, îro jî wilo bû. Alimê mezin hemû hatine kuştin, îdamkirin, hemû ketine hepsat, hepsa. Yanî ê rastî gotiye Ya hatiye kuştin ya jî di zindana de maye. Zane. Û ê mayî ê ku hevaltiya taxûtiya û kafira û zalima kirina zane bûne xwedî serwet, bûne xwedî kêf û sentenat û û îro jî wilo ya ya tê wa hene, qa tê wa hene li temamê dinyayê heya zanê erebê ku jê bihatirine bin bin wa de ne çima Senteneta wa li ser daro heye. Ema ew xaniyê wa jî kê wê di bin wa de hêrivî. Wê jî zanibin. Wa xelas nakî. Veca di ilmê erebî de jî halo dibêjî. Mesela kitêbê nehwê weke Şermuxnî erê û navê va kitêba we nebîstiya bes melayê medresa hûn karin ji wa pirsin. Şermuxniyê da kitêba herî mezin ya medresê Mele Camî bû, di Mele Camî de halo tê gotin dibê ism du qism in. Ismu ala darbeynî, ismu cins hene, ismu elem heye. Yanî navê ismê eşya û ismê navê însana heye. Dibê navê mesela cinsa weke çi ya? Ev klîmaya, ev hasina, ev pîvaz in, ev dolab a, Patatêz in, selika, dehşika, golika ev navê cinsa ya. Ama dibe navê elema, navê însana jî du qism in. Ev di ilmê erebî de dibêjî ha. Navê bi erebî hene û navê xeyrî bi erebî hene. Dibe navê erebî weke çi ne? Weke Ehmed, Mistefa, Abdullah, Abdurrahman. Dibe ev nav navê erebî ne. Navê ku ne ereb in û ereba ji xwe re anîbin, Kîjan in? Dibe weke Îbrahîm, Îsmaîl, Îshaq, Yaqûb, Yûsif. Dibe ev nav ne erebî ne, ne yê ereba ne, ema ereba ji xwe re pêk anîne. Ji xwe re pêk anîne. E di vir de jî kê delîleke ku Îbrahîm pêxember ne ereb e. Ne ereb e. Di sûretê Îbrahîm de jî kê Xwedê Teala me beriya niha jî me got ayeta kerîme me xwend. Belê. Ji xeynî wêna Tarîxçiyê di dinyayê de herî mezin tarîxçiyê dîrokvan. Tarîxa Îbnû Xeldûn e. Îbnû Butûn, Îbnû Xeldûn meşhûr in di dinyayê de. Dîrokê wa yanî ez vê jî bêjim çi tarîxçiyê di dinyayê de ku heye dîroka dinyayê li gorî xwe nivîsandiya. Yanî ne li gorî rastiya bûyera nivîsandiya. Ti dîrokvan dîrokvan Zanê rastîtî nenivîsiya. Li gorî menfaetê xwe, li gorî ku xwe bikin çavê zalimê zemanê xwe dîrok nivîsîna. Mesela di zemanê Emewiya de, zemanê Emewiya de 80 salî di Dîroka herî mezin di dinyayê de Îbnû Xeldûn a, Îbnû Butûn a. Dîroka Îslamê ya alema ya alima herî mezin Nûrul Ebsar a. Tabaqata Îmamê Şoranî ya ev jî dibêjin dibê Hezretî Îbrahîm kurmanc e. Veca însanê me hingî asîmile bûna, asîmile bûye, asîmîlê wilo wa lewitandiya, mijiyê wa xeritandiya, xwîna wa guhertiya, got ji wa re tê gotin Îbrahîm kurmanc e, Nuh kurmanc e, Yûsuf pêxember kurmanc e, diqeherin. Yanî Layiqî esaleta xwe nabînin. Layiqî esaleta xwe nabînin. Bi wa giran tê. Lew çima bo giran tê? Me got kurmanc bûye çi ji we kêm bî? Netîce de, netîce de mesele însanetî ya. Îbrahîm pêxember zanê însanekî got heta qiyametê ji însana re bibî mînek, bibî ornek, bibî ornek. Kesayeteke wilo Pergaleke wilo aniye dinyayê. Pergaleke wilo aniye ser wecihê erdê. Pergala çi ye? Pergala mirovantiyê ye, pergala pêxemberîtiyê ye. Pergala pêxemberîtiyê ye. Ê dîsa wextê em li ilmê binerin, em li tarîxa binerin, em dimeyizênin medeniyeta, şaristaniya temamê dinyayê dîsa ji vê erda Kurdistanê derketiye. Şaristanî. Kurmancî şaristaniya, bi tirkî dibe medeniyet, tem ya temamê dinyayê ji vê erdê çûya. Ya Efrîqa jî ya Ewropa jî. Şaristaniya ku li ser wecê vê erdê çêbûya, piştî bi 3000 sal çûye Ewropa, Piştî bi 6000 sal çûye Efrîqa. Ne ez dibêjim yanî ev yanî çima mezê di dinyayê de tiştê herî bi qîmet ilm e, xwendin e. Ji ber wilo Xwedê Teala jî gotiya iqra bixwênin. Bixwênin, bixwênin, bixwênin. Xwedê Teala di Quranê de gotiya hel yestewîye lezîne ya'lemûn we lezîne hum la ya'lemûn. Ma ê got xwênin û ê got naxwênin, ê zane û ê nezan qey wek hev in? Na wellah ne wek hev in. Innema yexşallahu min ibadil ulema. Ê bi rastî ji Xwedê ditirsin alim in. Kîjan alim? Ew alimê ku li rastiyê. Xwedî derdikevî. Ew alimê ku dibî terefdarê bi jara û bêkesa feqîra, ne ew alimê ku ji taxûtiya re û ji meqerna re û ji çewalê kumira re çapka dixin. Ji bonî çewalek, kîsek, torbekî kumir zanê dîn û îmanê xwe dikine bin piya. Ew Bel'em in. Ew Bel'em in, Bel'em. Ez ê mesela Bel'em di bernameke dî de ji we re bibêjim. Belê guhdarên hêja. Me bernama xwe cîşkî dûvdirêj kir. Xwedê ji we razî bî. Xwedê nesîb bikî ez ji bîra nakim. Di bernameke dîtiranê de jiyana Îbrahîm pêxember ji vir wiha da. Heta vê derê ya wî zarokitî xortaniya wî ya. Heta vê derê ya tekoşîna li hember Nemrûd da got dest pê kiriye. Ji vir wiha da berdemam berdewama wê na di bernameke dî de bi xêr ez ê ji we re berdewam bikim. Bi xêr xweşî bimênin, bi aramî û bi aşîtî û bi selametî bimînin înşallah û çi bixwazin Xwedê bidî we. Wela nîvrê ma Ema bîdiya me jî hew digirî, telefona min jî zêde germ bû. Xwedê ji we razî bî. Ê gol me guhdarî kir. Xwedê hafizê we teva bî. Xwedê kêmasiya we nedî. Win her hebin. Şeva we xweş bî. Baş bî, bi aramî bî, bi aşîtî bî, bi selametî bî. Dilê we germ bî. Hinavê we xweş bî, devê we li ken bî, berîkê we tişi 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 pere bin, Xwedê we muhtacî kesî nekî înşallah.